Li navçeya Seravê ya Wanê polîsên Tirk vê sibê bi ser mala Gulçîn û Nevzat Hamzaoğulları de girtin. Polîsan di serdegirtinê de bi saetan xwediyê malê êşkence kirin, gefa kuştinê lê xwarin. Malbatê têkîldarî îşkenceya hatiye kirin rapor wergirt û giliyê polîsan kir. Mala me ya Wanê jî lêgerîn kirine, dikanê me jî Wanê lêgerîn kirine. Çi tadayî çi kesî nekirine, zilm çi kesî nekirine ama ez Sarayê bûm, navça Serayê ez hevsera xwe saet şeş, şeşa 20 derbas bû. Ez mal de bûm, hevsera min zate deriyê malê jî vekirî bû, hevsera min hat got. Polîsa êriş ayîne malê. Sevê ez deketim rasta derî ji xwe wana ez dîtim tîmê taybet, polîs kom bû çi bû ez baş nizanim ewana Wanê jî hatibû hinek kes. Gote me bisekine min got ji xwe ez sekinî me yanî armanca wana ez birem belkî min suîqast bikin yanî ewqas bi neyartî êrişî min kirin. Ez jî bêmanê rût bûm. Sadece kîlot kiras ber min de bûn. Ez taze rabûbûm. Piştî wînî got dekeve dewre ez dekeme ser vagonê. Ewana gihiştine ba min. Got bikeve ser dewe min got çokê min dêşin. Ser wînî ez rûniştim. Yanî ez rûniştim jî dîsa ew nebû. He hatinê jin ma kare da xebera. Xeberê. Nayê gotin ba hevsera min zilim ke ew me kirin. Destê min pişta girê dan xebara berdewam kirin. Bi peana yekê dîpçika tifekê serê min para lê da û pean min da serê min çû betonê ket bê fila min. Mal temîz deket tişt tune bû. Hatine malxî min. Gotine çûk min ji ber ku çûkê min di şenika ye. Danînî de ez qêrda min xwe awêtî de nehîla. Cake di silah qontaxa silahê ayneseyê lê da ez qêrda min xwe awêtî gulekên çiftekên seyê min min awêtine odî. Tifek. Aha piştî hinga min kirine odî dîsa bi peena dane sey malxê min ez qêriyam.